Ji bo kampên koçberên Serê Kaniyê û koçberên wekî din jî got gereke mudaxile bin. Derbarî vê mijarê de niha bi awayekî zindî ji bajarê Hesekê birêz û mamoste Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê. Belê Mihemed dembaş qewet be. Yanî baraneke bê serûber hat. Herdem jî di rewşê zivistanî de di havînî de kesê ku zirara dibîne, kesê ku zehmetiyan de derbas dibe koçberên ku di hundirê kampan de ne. Hûn jî weke koçberê Serê Kaniyê hûn di va êş û zehmetiyan derbas dibe. Agahiyên herî dawî derbarî lehiya ku li konan konên Serê Kaniyê de ku lehî rwar bû ew kon di bin avê de man. Niha rewşa wa çawa ye? Kesî mudaxele kir, kesî alîkarî kir? Kerem bike. Belê mamoste Aras, spas ji bo te û hemû xebatkarên Rojava TV. Ji xwe weke te jî amaje bi wê yekê kir ku li kampa Serê Kaniyê û Waşokanî bi taybet jî Serê Kaniyê pêla pêleke pir mezin ji baranê bariya beriya yanî ji do ne do pêr bi şev de heta do derengiya rojê de jî. Ev yek encamekê karîsetekê bi xwe re anî. Di wêneyan de diyar dibe yanî gelê me çiqasî zor û zehmetî dît. Yanî tevahiya Rojavayê Kurdistanê ber lehiyekê avê çû. Nemaza taybet di kampan ji ber ku kampa Serêkaniyê di demeke awarte de hate avakirin. Kampên me jî hemû bi awekî demkî ne. Ji bo wê jî bînasaziya van kampana nikane ku wê em bêjin Pirbûna baranê em got rêjeya ku barîna baranê ku bariya bigira nava xwe ji bo wê jî ew baran derbasî nava çadirên xelkê bû nava konên xelkê bûn ji xwe ev konên ku heta niha jî di kampê de mane zêdetirî heft salan e hîn nehatiye guhertine yanî ew baran di rewşê berê de baran derbasî konê xelkê dibû lê ne bi vê vê kemiya hanê bi vê vê rengê hanê yanî Vê carê rastî jî xelkê me dît jî, dîmen jî me çû dîtin jî. Yanî xelk got nişkere mal di konê xwe de bûn û av bi ser wan dihat. Hema hema karibûn zarokê çûk rakirana û biçiyana. Kel û perê wan, tiştên wan, xiradên wan hemû di ber avê de çûn. Ji wir jî wekî Komîta Koçberê Serê Kaniyê me bangawaziyek jî kir. Te jî wê yekê got. Me bangawazî kir ku sazî û dezgehên xêrxwaziyê bin, rêxistin bin bi awayekî lezgîn bikaribin mudaxileyê vê rewşa awarte li kampa Serê Kaniyê bikin. Ez taybet dixwazim wê bêjim yani du kamp li Hesekê hene. Kampa Waşokanî rewşa wê hinekî baştir e ji kampa Serê Kaniyê. Kampa Serê Kaniyê du beşê wê jî hene. Beşek jê re dibêjin qismê Tewsîa. Ew qisim bi temamî xelk jê vekişiyayî bi temamî kon em bêjin hatin rûxandin. Ji xwe ev dîmenên ku têne dayîn ana li ser kanala Rojava TV ew ji kampa Yê ku em behsa wê dikine kampa Serê Kanî ne, yanî bînasaziya wê dekê ne temam e ji bo wê jî ew kon hinek li ber avê re çûn hinek jî hatin hilweşandin yanî xelkê van çadiran jî neçar man ku berê xwe bidin Hesekê yên ku xizmê wan hene merivê wan hene berê xwe dane Hesekê yên ku çine dibistan hûn dizanin ku hîn jî Li sî dibistanan koçberê me Serê Kaniyê bi cî bûne li wê dekê hinekî bi cî bûn. Kesê ku bê cî mabûn em wekî komîte me bang kir di do deringiya sibeha de em berê xwe me da kampê bi rêveberiya kampa Serê Kaniyê re him jî Heyva Sorê Kurd piştre jî em bêjin Dezgeha Xêrxwazî a Berzanî jî hat. Me kanibû bi rengekî awarte hinek tişt ji bo van koçberên me temîn bikin ew jî ev bû. Yanî evên ku di nava zehmetî û zirar dîtin me du konên mezin ji wan vegirtin û di nava van konan de kel û perên pêwîst yanî ji bo ku ev zarok sermayê nexwin ev pîremêr kesên temen mezin sermayê nexwin eger batanî dibin îspinc dibin ev tiştên wisa kel û perên malê ji wan re hatin temînkirin û cih jî ji bo wan hate temînkirin di heman demê de xwarin û vexwarina ji bo van koçberên ku zirar li kampa Serê Kaniyê dîtî li ser sê roja wê bê pêşkêşkirine halê hazir bi vî rengî hanê Li ser banga me hinek dezgeh berê xwe dane kampê, spasiya wan dikin rastî jî. Lê ez dixwazim vê jî bêjim Mamoste Aras, hîn jî rewşa metirsiyê berdewam e. Hûn dizanin hûn rewşa hewayê dişopînin ku dibe ku demeke pir îro be, sibehe jî be, baranekî gelekî zêde heger bê, wê hîn rewş zehmetir be, wê hejmara zirare li xelkê me serê kanî hîn jî zêdetir bimîne yanî. Belê em jî got parastinê ji hemû koçberên Serêkaniyê re dixwazin û gite jî anî ziman spas û erkeke got herî kesê xêrxwaz berê xwe bide kampan û êdî alîkar be. Zor spas ji bo te endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê birêz Mihemed Haco.